Belê temşevanên hêja em ê hinekî bêhtir em ê li ser rewşa bajarê Kobanê rawestin. Mêvanê me li stûdyo Amedê Elî Şêxo nivîskar wê bi me re bêt gelekî bi xêr bê kak Elî. Destpêkê de yanî em dibînin di vê dema dawî de gelek pêşketin ketiya rewşa Kobanê bajar û gundewarên wê bi tevahî. Ti van pêşketinan tiştê ku niha lê çêdibê tu ji aliyê xwe ve çawa dixwînî? Belê anha şerê di Kobanê ya dibê. Ez dikarim bibêjim di koça xwe yî dawiyê de ye. Ji ber ku hêza DAIŞ di destpêkê de wextê ku êrîşî Kobanî kir, hemû hêzê xwe yên li deverê, em bibêjin li Girê Spî û li Reqayê û li derdorê wê hemû kişandin ew devera kurdî, devera Kobanî, gundê Kobanî heta gihîştî Kobanî. Lê wayê ne diremanê di DAIŞê de bû ku ev Berxwedan çêbibe. Ku bi vî rengî şerek digel Kurdan bibe. Ne di remanê wê de bû ku hêzên navdewletî alî Kurdan bike. Ne di remanê wê de bû ku pêşmerge ji Kurdistanê biçin alî Kurdan bikin li Kobanê. DAIŞ îro wek ku min destpêkê de got dê koça xwe yî dawî dê li Kobanî DAIŞ şikestî ye di Kobanî de. Lê ew wek yanî naxwazê şikênandina xwe berçav bike ji xelkê re. Ji ber vî awayî niha wekî nav di Kobanî de lê wekî hêz di Kobanî nemaye. Kak Elî, niha em dibînin hêzek din tê amadekirin ku derbasî bajarê Kobanê bibe. Ew jî ji aliyê ENKS'ê ve, Encûmena Şîmana Kurdê Sûrî. Yanî biraya te ev hêza nû wê heta çi radeyê wê Partiya PYD li bajarê Kobanê wê qebûl bike ku ev hêz tevlî wa bibe û berevaniyê di ber bajarê Kobanê de bike? Belê. Îro li Kobanê warek heye, yanî waqi'ek heye. Ew waqe dibê her kes qebûl bike. Ji bilî ev tiştê ku te gotî hêzê kurdî qebûl bike lê qebûl neke xortê me li wî alî sînor xelkê devera Kobanê xelkekî hîn ew hev girtina êlî heye hîn peywendiya êlî di nêvberê wan de heye hîn xortê êlekê hevdû digirin wekî êl ji ber ku êl di devera Kobanê de rolekî xwe yî mezin hene anha ewna xwe amade dikin Pêwendiyê min digel wana hene, ew dibêjin wextê seleh hebin, çi deverî bê rêzgarkirin, em ê derbasî wê rê deverê rêzgarkirî bin û bira di şervanê hanî ê YPG û ê Pêşmerge û ê Leşkerê Azad jî pêş de biçin, em ê di şûna wan ê biparêzin. Xelk amade ye, xelk bi pêwîstî seleh hane îro ji xeynî Ev kesê ku Encûmena Niştimanî Kurdî gotî ku hêzekê wê çê bikin, kes nîdinî amade bi jimarekî mestir heye. Belê. Yanî birayeta wê çawa karibin hevrêziyekê di navbera xwe de çêkin? Yanî dibin sê hêz ji sê aliyê Kurdî em bêjin Pêşmerga, YPG, her wiha hêzek ji ENKS'ê jî derbas bibe, wê çawa karibin tensîqê bikin? Ez dibêjim ji ber va hêza ku anha bê çêkirin hêzekî Ne xwedî tecrûbe ye, karûbarê xwe di bûyerê bi vî rengî de tune ne wê ew bimînin di xeta duwem de, xeta yekem ev hêzê xwedî tecrûbe û karê leşkerî kirî ew ê pêş de herin, ewna jî cihê hanî ku azad kirî wê cihê xwe li wê derê bigirin. Ewa tiştekî yanî hesan e û gelekî sivik e ku çê bibe. Belê. Bi derbasbûna pêşmerga ji bajarê Kobanê yanî çiqasî rewş li wê de guhert? Biraya te. Xelkê Kurd wek min gotî wekî moralê wana gelekî bilind bûn wextê dîti ku sînor nema li pêş Kurda, sînor nema wextê ku pişt hevdû bigirin Kurdê me ji Kurdistana Başûr biçine Kurdistana Rojava bi vî rengî di nêv dewletekî biyanî de wekî Tirkiyê di nêv dewletekî hez ji Kurdan nake wekû dîrok yanî. Bes îcar warekî nêvdewletî heye, warekî nuh heye dibê ev wara bê avakirin. Ji ber vî awayî xelkê tiştekî nuh li pêş çavê xwe dî, no kurd ne bi tenê ne, dostê kurda ji dijminê kurda bîtir in. Ji ber vî awayî îro milet bi hêz e û moralê wan bilind in û ewna azadiyê nêzîk dibînin, azadiya Deverek Kobanê û hemû deverê di kurdî jî belkî. Yanî niha te jî te anî ziman ji aliyê navdewletî hêzek hate pêşkêşkirin ji deverê kurdî re. Yanî girîngî bi rastî bi bajarê Kobanê hat dan. Raya te çi ye ser vê meseleyê? Yanî tu dibê ji ber çi girîngî pê hate dan? DAIŞ wekî ku remandibû ku dewleta xwe wek sînor ji şarê Cerablusê de çêbike ta şarê Memijê û her wiha ber vî rojava ta sînor heyî hate rakirin dê vera Sûrî û Iraqê de. Ev devera kurdî xas ji vê derkê rakê deverekî gelekî girîng e ji wana re. Dibê ev dever azad bibe xelkê kurd tê de nemîne. Va yek a xala duyem çi ye ku wê tirsekî mezin bihê hundirê ku bikeve hundirê kurda belkî li deverê din jî paş de vegirin û ev tişta jî yanî li pêş çavê xelkê bi rengekî din hate şirovekirin û ew meşrûeyê wan bi serî neket. Belê. Belê gelek spas ji bo Elî Şêxo nivîskar li stodyo Timir amade bû spas ji bo şîroveyên te.